Temaşevanên birêz bêhtir li ser vê mijarê em ê rawestin me mêvandariya birêz Îsmaîl Reşîd endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye kiriye. Birêz Îsmaîl dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Xwendina we ya giştî derbarê rêkeftina her sê aliyan Tirkiye û Swêd û Finlanda çi ye? Derencamên wê rêkeftinê hûn çawa şirove dikin û dixwînin? Spas ji te roj temaşevanê arkê re. Bi rastî piştî şerê Rûsya û Ukrayna gelek tişt tên guhertin, gelek hevpeyman tên guhertin, ew têkeliyê dewleta tên guhertin. Ev tiştê îro gibû ew okêkirina a Tirkiye ser her du dewleta Fînlanda û Swêd ku derbasî NATO bibin ev tiştekî ne mufaceeyê îro alim her kes li berjewendiyê xwe digerin. Tirkiye berjewendiyê wê hene, Fînlanda û Swêd berjewendiyê wê hene îro derbasî NATO bibe ji ber metirsîk heye li ser sînorê wê em dibînin nexasim Fînlanda sînorekî wê dirêj bi Rûsya re heyî dor 1300 kîlometr û di dema dawî de wek min got piştî vî şerê Rûsya û Ukrayna qaxizê ê Tirka jî bêtir xurt bûn dewleteke ji 52 di NATO de ye 70 sal çêbû dewletek xwedî bandor e di rewşa Sûrî de deverê ê Daxwaza Tirkiyê çi ye birêz Îsmaîl? Li hember vê yekê ku rê daye ku her du welat derbasî NATOyê bibin. Tirkiye ew jî got berjewendiyê wê hene. Tirkî berî herçî jêr pir girîng e ev ev rêxistinê ê ser terorê ne wek PKK wek tevgera a Golin ev pir jêr girîng e nexasim îro bro gelek dewletê cîhanê têkeliyê bi van rêxistina nar dike û bi taybetî bi PKK re û wek Tirk ew muberrer jî li cem wê heye ji ber ev rêxistina a PKK ji çima ez bi terkîzê ser PKK dikim ji ber dirê ew rêkeftinê girtî bibînî bêtirê wê li ser mesela rêxistina PKK û irha û terorê de ev rêxistin li ser terora a cîhanî a navdewletî ye. Fe ji vê de wek Tirk dixwaze bêtir van alîkarî û ev dema a ji vê munezema a PKK re tê divê sivik bibe. Ji tiştê êg balkêş di vê rêkeftinê de em dibînin berê Tirka digot inu PKK rêxistinek irhabî û divê têkelî jê qut bibin, divê alîkarî ser qut bibe. Lê em bînin di rêkeftina van hersê dewleta û bi hazirbûna serokê ê NATO ne bes PKK bi nihatî binavkirin partiya PYD û û Yekîtinê Paristine Gel û Kesêr ser YPK û YPJ. Baş. Ev yek wê çawa bandorê bike? Te jî amaje pê kir di deh xalên ku hatine belavkirin navê PYD jî tê de heye, PKK jî tê de heye. Herdem Tirkiye dibêje ku PKK li ser sînorê min e divê were ji nav birin. Ev encamên vê rêkeftinê wê çawa li ser erdê nexasim li Rojavayê Kurdistanê wê çawa werin bicîkirin? Ji xwe Tirk bi eşkere dibêje yanî eşkere dibêje ji Emerîkana re dibêje û ji ji Xerbê re dibêje dibê wek gava te hezar hezarê kîlometra te tê derbasî Sûrî dibe û tu derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe tu dibê ino xeter heye li ser li ser percewendiyê Emerîka din Fe mubarê xurt dibe li ser hidûdê me 700 800 kîlometr îro ew li cem min jî wek ew rêxistinê irhabî hene êg li ser li ser lêsta te li ser qeyma a irhabê ye. Ez dibêjim bandora wê ev ji xwe yek jê ême wek xelkê Rojavayê Kurdistanê tevgera siyasî em zerarek pir mezin dibînin û nexasim piştî 2011 heta niha ev tedexilatê ê ê rêxistina PKK û ê gil ser wê di Rojavayê Kurdistanê de muberrir pir da da çi zarar dîtiye yani ev tiştê îro git çêbû di deverê me yê Kurdî de wek Efrîn wek Girê Spî wek Serê Kehnî ev netîca siyasetê ê PKK bû PYD. û rêxistinê li ser wê ê li vê de dibêjin em PKK ne ev mubarereke destê Tirkan. A din ev deverê me yê êgê îro serê sedî belkî ser nêvî xelkê me îro ji dervî sînoran e. Îro ev kiryarê êgê dibin xelkê me bêtirê wan bê xwendin mane. Xelkê me îro gelek ji wan di warekî aborî pir zehmet derbas dibin û ji xwe rewşa a a olikarî ew xwe bi rastî ew jî ewlehî ew zehmet e. Fe ev tiştana giş wê bandora a siyaseta ê PKK ye. Em wek tevgera siyasî Kurdî lêvegerek ji mer jî divê. Qenaeta min de anha gelek dewletê di cîhanê de wê lêvegera ji xwe re çêkin. Ji ber kesê ge teamilê bike dan û stendinê bi rêxistinê ê terorê bike belkî Amerîka dewrek wezîfî bi vê rêxistinê re dike û eşkere gotî yanî Trump eşkere got got em çeka didin wan û û bi bi perê xwe li cem me dişixulin. Yani bê mana inu ti ti projeyek siyasî îtîrafek siyasî tune. Ew bihane heta niha berdewam in. Ew bihaneyên ku bûne sedem ku Efrîn û Girê Spî û Serêkanî çûne li alî dî jî ew bihane û hicet hîn berdewam in dide ber destê Tirkiyê. Ebê me berdewam û belkî îro zêdetir dibi yanî ana îro ro em li xîtaba PYD binerin îro û sloganê wê mesela a PKK û eşkere dibêjin inu em li vê dekê em çiqasî wek carna Amerîka dibêje û inu evana em tevgereke ji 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 Kurdê ê Sûrî em şerê DAIŞ dikin em dixwazin Yanî têkeliyê wê bi PKK re qut bû. Ji xwe ev daxwaza Encûmena Niştimanî Kurdî bû jî ji roja ewil bi dan û stendina inu wê zehmet bi gi dan û stendin gi ti rêkeftin çêbibe talema PKK ew xwediyê beryarê vê de û heta aneka jî PKK xwediyê beryarê. Yanî eger heye operasyoneke leşkerî piştî em karin bêjin Tirkiye erêkirinek wergirtiye ku operasyoneke leşkerî encam bide? Ji xwe Tirkî tefahumat nî hene di nabêna wê de û nabêna Amerîkana de û nabêna Rûsa de dewletek xwedî bandor e gelek miftê ê qewetê li cem wê hene kare bi cî bîne di hundirê Sûrî de û di deverê din de bi qenaeta min de ev operasyona a dibêje belkî îro bi ro hinkî bê bileztir bûye. Nexasim piştî her du dewletê weke Swêd û Finlanda qebûl kirin û bi rêkeftin inu em ê PKK û çi alîgirê wê be em ê çi îdana wê bikin peywendiya pê re qut bikin û û em ê kesê êgil li ser wê lêstê jî yanî anha li gor agahiya îro Tirkiya 33 kesê êg li ser lêsta a terorê ji Swêd û Nemsa ji Swêd û Finlanda xwestî divê wan teslîmî Tirkan radestî wan bikin. Baş e. Dawîn pirsyar mamoste Ismaîl yanî sînaryo bi giştî wê çi be? Rojavayê Kurdistanê, Sûriyê bi giştî yanî wekû te te jî amaje pê kiriye gelek guhertin pêş hate çêbûne. Şerê bandora şerê Ukrayna û Rûsyê li ser Sûriyê, vekişana Rûsyê ji hin deveran û berferehbûna hejmûna Îranî, hebûna Amerîka li aliyekî, gef û tehdîdên Tirkiyê, yanî sînaryo berev çi qonaxekê ve diçe gelo? Bi rastî rewş li hundirê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî rewşek tev li hev e. Ji ber gelek dewlet hene, gelek hêz hene berjewendiyê wan lê dibe a dawî ev dewletana çiqasî nakokî di navbêna wan de hebin lê a dawî tefahumatî di navbêna wan de hene berjewendiyê wan wan digîn hevdû yanî anha Rûsya û Tirkî Rûsya belkî gelek Kesê wek bije îro dibêjin ino Rûsya ew ê fişarê li Tirkî bike çima Tirkî ev derbasbûna a NATO ji van her du dewletan ez dibêjim wê newa be Tirkî dewletek xwedî bandor û berjewendiyê wê hene û Rûsya jî wan e û gelek têkeliyê wan û xasan di warê ê bazarganî de û di warê leşkerî de Gelek peywendiyê wan wê hebe nagê wê merhela a ge ge bigê ge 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 êrîşî hev bikin ya gisî dam bikin. Di rewşa me a Rojavayê Kurdistanê de zehmetî heye. Ev jî li yanî ev. Fişara îro li ser rêxistina PKK dibe em wek wek miletê Kurd wek Encumana Niştimanî Kurdî em jî bi hacetî lêvegerekê ne. Hacetê em lêvegerekê em çawa karibin bercewendiyê miletê me yê ê Kurdê Rojavayê di ku de ye. Ev jî bi hacetî lêvegerekê ye û em divê em xwedî Wek em projek me hebe, em wek mubaderatnî me hebin, em ji xelkê ji alemê re em karibin dan û stendê xwe bi dewletê çi Amerîka be, çi Rûsya be, çi Tirkî be em têkeliyê xwe em bi wan xurt bikin. Dem dem xelk îro ro li bercewendiyê xwe digerin, xel bêtir dewleta û li kêleka xwe disekinînin. Ne nû em bêtir dijmina ji xwe re pir bikin. Gelek spas ji bo birêz Îsmaîl Reşîd, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas.